45 rojin û êrişa Tirkiyê sergundu navçeyên Efrîna Rojavayê Kurdistanê berdewam dikin û artêşa Tirkiyê ragihandiye ku navçeya Raco xistiye bin kontrola xwe de û şerên giran li navçeya Şiyê berdewam dikin. Ji Derek taybet ji erkêra ragihand ku îro balafirên Tirkî bi tundî derdora bajarê Efrînê kira armanc û bi taybet li ser rêya Amaratê her wiha li ser çiyayê Lîlûn ku bûye armanckirinê metirsiyek li cem xelkê sivîliyên Efrînê durist bû û îro balafirên Tirkî her demekî ser esmanê Efrînê re difirîn. Ji dera taybet amaja bûyekê kir ku balafirên Tirkî karwanek otombîlan li ser rêya Raco nîzîkî gundê Berbenê kira armanc û tê de 21 ji xelkê sivîl birîndar bûn û welatiyek şehîd bû û ji bo nexweşxaneya Efrîn hate veguhestin. Her wiha gundên Cindirêsê û Raco duh rastî êrîşan hatin. Li gorî çalakvanên Efrînê li ser tora civakî belav kirine ku şerek giran navbera artêşa Tirkiyê û çekdarên artêşa niştîmanî ji aliyekî ve û çekdarên Yebegê li aliyekî din li gundên Badino û navenda Raco derketiye. Her wiha çekdarên Peydê dest bi hilmetek diziyê li mal û milkên xelkê sivîl yên navenda navçeya şera kirine. Ji ber gurbûna şerûpevçûnan û êrîşên esmanî û bejayî li ser gundên Efrînê welatiyên sivîl derbederî navenda bajarê Efrînê dibin û di rewşeka xirab de dijîn. Û bi taybet malbatên ku kesûkarên xwe li navenda Efrînê nînin, ew malbat neçar dibin li jêrzemînan yan dukanan de bijîn.